قەیرەبوونا خودان پێداویستیên تایبەت ji her du regezan berewzêdebûnê û beşek temenê wan ji 45 saliyê tê periye û heta nûke xêzan pêk neînayne. Ev diyar de vedigerîte çend hokarekên serekî wekû barê aborî û newergirtina kesên xwedan pêdawîstiyên taybet ji layê civakî ve. Xabor keçeka temen 49 salî ye û heta nûke şûy nekiriye û şiyanên karê mal hene û di heman dem de xwandina xwe bi dawî înaye û belê bi goreyî gotinên wê ku heta nûke ew wekû miroveka asayî nehatiye niyasîn di nava civakî de û serederiyeka taybet digel tête kirin. Yani خودم پێدوێت تایبەت yani ew jî heskin yani xêzanekê pêk bînin û ev xêzane bûçî yani gelekî navme dayê tên divê dihoka me li dewrobera yani yet kiç û kur yet mazin bûn û sebeb çi ye yani mesela dê kurek dê dilê xwe bete kiçeka xwedan pêdivî taybet yani aîleyan قبیل نکن. اوین داریه که من دامی راستیه هی ناف جواکی مدا خوزی اف چنده نموام یعنی اوی جواکی مثلا اوی دیگه اون اوی بابام روی کچایش خاص بام جواکی که من دامدی نسکر بام روی هرچند جمارکا کم ji xudan pêdawîstiyên taybet xêzan pêkînayne û nûke xudan zarokin lê di rewşeka gelek xirab da jiyana xwe diborînin. بس پشتی اول قیرانی واسه گلکی نخوش بی گلکی نباش بی ممکنین خود محقق آب کارا بانین بطال و عطال دیچاب 150,000 به ایدار کی Serokê rêxirawa Xemo ya xudan pêdawîstiyên taybet wesa bû dengê Amerîka got ku beriya hatina vayrosê koronayê ewan planek dariştbû ku ahengeka mezin sazken ji bo xudan pêdiviyên taybet da ku yekdû binasin û belku beşek hizir di avakirina xêzanê da biketin. ما پروژه که هی اگر چه حکمت بید چه لوان بازرگانی پشتوانی المبکن و پنالا که هی کو ام وان رجاء که دست نشان کریش کرو که چه قیربون الجهه که لیکوم کین و آهنگ که بودانین و آهنگ هفنیاسین بود کین قەیرەبوونا xudan pêdawîstiyên taybet li Herêma Kurdistanê berewzêdebûnê ew û bi taybet li bajarê Duhokê ji ber ku heta nûke çi xizmetên wesa ji balhukmetê ve nehatîne kirin ku evê diyar dê rawestînîtin wekû başkirina barê aborî û belavkirina cihên niştecêbûnê û hişyarkirina civakî. Kawa Emer dengê Emerîka Duhok.